Digel nêzîkbûna werzê xwandinê hêşta bi dehan qutabxane li Mosilê asewarên şerî û wêraniyê pêve diyar in. Hindek ji ber ku baregayên çekdarên DAIŞ bûn lewma hatine bûrdumankirin. Ji ber vê yekê xelkê Mosilê nîgeraniya xwe diyar dikin hember wê çendê ku heta niha gelek qutabxane nehatine avadankirin û nîjenkirin ji layê hikûmetê ve. قضية إعمار مدرسة لا ترميم. Ne biryarek derçûye ji bo avakirina xwendingehekê û ne nûjenkirin heye. Sebaret zarokan serdemê DAIŞ'ê zorbeya wan xwendingehên xwe bi cih hêlan û li malên xwe rûniştin. Niha xelkê vedigerît û daxwaza vekirina xwendingehan dikin da ku fêlî zanistê bibin. Ji ber ku zarokên Mûsila kevin gelek têgihiştîne û dibaş in. Em çawa naxwazin, niha zarokê me wê çawa biçin qutabxanê? Wê ji aliyê kîjan qutabxanê ve bên wergirtin? Ez li ku navên wan tomar bikim? Li ti cihê Mûsila kevin qutabxane nînin. Qutabxana El-Welîd çekdarên DAIŞ xwe tê de heşar dabû. Lewma bo sedema wê çendê bihête bûrdumankirin. Belê zerermendên serekî xelkê ewî taxî bûn. Ji ber ku zaroyên wan heta niha bêbehir bûyne ji xwandinê. Niha em li cem Qutabxana Welîd ya seretayî ya Kuran li taxê Tewalib Mola Kevnîn, nêzîk Pira Pêncê. Em daxwaz dikin qutabxana bihête avedankirin. Ji ber zarokên me, me ew şiyan nînin em bi trompêla rojane bigihînine qutabxanê û ev qutabxane nêzîk e ji bo xelkê vê taxê. Heta gehiştî ewî radeyî beşekî xelkî navegere ji ber nebûna qutabxana. Dibêjin em çawa serê deriya zarokên xwe bikin? Bê hebûna qutabxanê ji layekî û kirêya xanî ji layekî dî û kirêya trompêla ku zarokên xwe bigihînine qutabxanê. Ev ca em daxwaz dikin qutabxanê bo me avedan bikin. Ev e zêdetirî 4 salan e qutabiyên Mosilê neçûyne qutabxana. Ji ber ku piraniya qutabxanên Mosila kevin hatine wêrankirin û kavilkirin li serdemê çekdarên DAIŞ. Kawa Emer Dengê Amerîka, Mosil.